Belê temaşevanêja babet û pirsên rojevê niha li ser astî cîhanê û çapemeniya cîhanê mijara romalkirin û şopandina rewşa di nava Moskowê de ye. Kurdistan 24 jî bi berfirehî vê rewşê dişopîne ji ber ku hûn dizanin Rûsye yek ji welatên bi bandor û girîngên cîhanê ye. Gelek caran karvedanên Rûsyê li ser welatê me jî hebûye di gelek qonaxan de. Êdî ev hevrikên di nava Rûsyê jî de bêguman derencamê şerê pêtirî salekê yê Ukrayna ku hûn dizanin nexşeya wizê guherî ya her tiştekê li vê cîhanê guherî. Mêvaneke me hêje Kak Mihemed dema te baş be. Êdî Rûsyê xwedan zebelahtirîn hêza çekdarî ye li ser astî cîhanê piştî Emrîka û tê û yekem welatê xwedî hêza etomî ye. Pêtirî du milyon artişa wê heye. Gelo hêzeke 25,000 kesî ya Wagner dikare Putin biguhere ku tu zanî Putin piştî Boris Yeltsin heta vê gavê bi dehan sal e serokê Rûsyê ye. Tu vê rewşê çawa teqîm dikey? Ev xwe piştî destpêkirina şerê Ukrayna ku me dît supaya Rûsya çar roj mecal dabûn gotî em dê Kîyêfê wergirîn û dê Ukraynayê hemiyê azad kein, neşiya vî erkê rabît. Wextî neşiya vî erkê rabîtin û sê heyvî têkê diyar bû gelek arîşe di supayê Rûsî de hebû. Serkirdayetiya Rûsî li hindek bedîl û alternatîva geriya. Yekem bedîla me dît di şerê Mariupol de derket cenabê te jî berîn ke amaje pê da Remezan Ehmed Qadirov bû ku hêza Ehmed Sîla hat bajêrê Mariupol wextî şer kirî 190 tiştek roja şer kirin ew bajêre wergirtin wêrî jî arîşe çêbû di navbeyna Sipay û evê grûpê de ku grûpa Remezan Ehmed Kabdirov jî bû. Bes li hingê jî diyar bû ku ev kesê nêzîkî Putinî çend nêzîkî Putinî bin, Putin pitir giringiyê û pitir efdaliyetê dete Supayê. Hingê wextî muşkîle di navbeyna Ehmed Qadirofî û Supayê de çêbû, Putinî tafdîla Supayê kir, ew bû Sarovkîn hate destnîşankirin wekî berpirsê berpirsê emeliya eskeriya Rûsî li Ukraynayê. Piştî hingê serkirdayetiya Rûsya hindek grûpê dî bi kar înan bo hindek erkê dî. Yek ji wan erka girtina bajêrê Solîdar û Baxmût bû ku bi grûpê Wagner hate spardin. Tabî grûpê Wagner sala 2012 hatiye damezrandin, 2014 yekem çalakiya xwe li Ukraynayê kirî. Eslan sebebê damezrandina wê jî krîza Ukraynayê bû û Prigojin evê serokê wê hevalê nêzîkê Putin ye, tabaxê wî yê şexsî bû. Û xudanê şerîkatê di Concord e ku ew şerîket emîna zadî dikin bo rîasa Rûsî û bo perlemanî. Kewate kesekê gelekê nêzîkî Putin ye, Prigojin. Ew erke pê hate spardin ku şerê Baxmut û şerê Solîdar ew her du bajê re bigirît û kişiya bigirîtin. Li wêrê diyar bû ku mişkîle di navbeyna wî û hevrikiyek navbeyna wî û supayê jî de çêbû. Ev hevrikiya di navbeyna wî supay de li destpêkê wî gihande îlamê û ser îlamê axift. Piçaverî hindê dikir ku Putin pişta wî bigirîtin beramberî supay. Bes we diyar e Putin her ser wê siyaseta xwe wa teqlîdî ewa traditionalî berdewam bû ku pişta muesesatê dewletê girt, pişta çi grûpê dî negirt. Ew bû çend cara derkeft yani dubahî car heta berî îsbuekê heke we şopandin kiribîtin li rojnameka Amerîkî gotî Peywendî hebû di navbeyna Prigojinî û VSU ew supayê Ukranî ku peywendî hebû beramberî wê çendê ku bajêrê Baxmut bigirîtin ew li hindek erdê dî cihêt serbazêt Rûsî bi wana keşif ketin bes Rûsya jî ev tişta refiz kir û Prigojinî jî refiz kir. Belê Kak Mihemed, tu zanî di hevrikan van welatan de bi taybetî hevrikê bo deselatê gelek caran ser astê împeratoriya bi dirêjeya sedan salên derbasbûyî bi taybetî Li welatên xwedî bandor gelek cara xizmetkarekî împaratoriya ya van desthilatdariya nuqta zafan wergirtiye, kar li ser kiriye, guhartine, guhartin kiriye bi heqîqeteke wata ev serokê Wagner jî kesekî zor nizîkê Putin bûye. Êdî dibe ew jî komeke nuqta zafan tu nabînî wergirtibe gelo û tu nabînî jî bi piştevaniya dijberên Rûsyê ku dijberên wê pêz in û gelek in. Êdî ev rewşa hatibîte di rojevê de. Ev e sedemekê serekî bî ji bo guhartin li Rûsyê bi awayekî dramatîkî bêne kirin. Tu zanî Rûsya ne ji wa welata ye, ev ê traditionek, dabûnerîtek tê de hebîtin ku sipa desthilatê wel bigirîtin. Me sê cara di tarîxa Rûsya de sê muhawleyet hatîne kirin ku sipa bê desthilatê bigirîtin. Cara yekê li dûmahîka çerxê hevdê bû, grûpekê bi navê Strelbs hatin diviyan desthilatê ji Pyotrê yekê wel bigirin, bes ser nekeftin. Cara duwê cara duwê 1900. 825 bû Dîkabrîsta, şoreşa Dîkabrîsta merûf e ew ew serbazêt Rûs û efserêt Rûs bûn evê çûyn Napolyon şikandîn û çûyne Fransa piştî vegeriyane ve viyan dijî Aleksanderê yekê ew jî înqîlabeka eskerî bikin û desthilatê wergirin her neşiyan. Tecrûba sê jî demê şoreşa 1917 çêbûy. Her wisa supayê diviya Melikî bide terexî ew çite cihê we her neşiya. Kewete Rûsya welatek ne yek ji we welata ye ku evê dabûnerîtek, traditionek tê de hebîtin ku supa bişêtin desthilatê we bîne. Vê yek ya duwê Wagnera bajêrekê girtî navê wê Rostov e 950 kîlometrê di esmanî ji Moskow dîr e. Nêzîkî Behra Reş e, nêzîkî hudûdê cinûbî yê Rûsya û Ukrayna ye. Heta Wagner ji wê digehne Moskow teqrîben heke seşara bên 13,000 kîlometre ye. Heta digehne wê rê dinyayeka Şerî dê te kirin, dê bi qameyê te kirin, bes ev tişte bo Rûsya bi giştî ne baş e, bo cebhê ne baş e. Eger di nav xwe wê de şansê wê gelekê zeîf e ku desthilatê we li bît eslan ev hereka wî heke em seh kenê dihîjî yanî dihîjî du cara peyam belav kirin bi rêgojnî her du carê di xwe de bêjîtin em yanî xêr mubaşir dibêjîtin em me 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 çi mişkîle digel rîasê nîne, me mişkîla digel supay hey. Supay neyê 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 aktîv e di şerî de, supa neyê rêkxistî ye di şerî de. Kewate ew her xwe danîtin êkê zelamê di nêzîkê di Pûtînî bes wî mişkîla digel du kesa hey. Yek ji wan a Sergey Şoygo ye ku dibîte wezîrê berevaniya Rûsya û yê dî jî Gerasimov e ku dibîte serokê erkanê cêşa Rûsî. Mişkîla di navbeyna we de şexsî ew berî nûke jî derket. Belê belê Kak Mihemed kewata heta di çarçivê gotara Putin jî de ku gotarek kurt bû lê gotareke tund bû bêumêdî pê vediyar bû. Di heman dem de eger em li ser astê karvedana behs bikin Koçka Spî çavdêriya rewşê dike. Ukrayna dibêje ev e destpêkeke nû ye dibe rewş xirabtir lê be. Bêguman Brîtanya jî dibêje ev e girîngtirîn qeyran e ku rûbirû navxweya Rûsya dibe. Heta welatên deverê jî Bo nimûne Tirkiye helwîstê wê nîne, Îran heye, bo nimûne dibêje hêza artişa Rûsyayê ya bi hêz e, ev grûpe nikare li ser zal beke. Heta van karvedana tu çawa dibînî? Tabiî, tabiî yanî grûpeka serbazî rast e 25,000 kes in ku 25,000 kesê gelekê tedrîbdayî ne, profesyonal in. Li Sûdanê, Lîbya, li Somalî, li Kongo, li Sûriya, li Ukrayn şerê kirî, zanî çawa şer tê kirin, dişên gelek mişkîla çêkin, ne ku neşên mişkîla çêkin. Bes bişên desthilatî wel bigirin ev ya bi zehmet e. Ev xwe ev e mihawileke ji dev Prigojinî ku çi biketin ku dubare xwe nêzîkî Putinî biketin. Ewî wel we diyar e hesabatê wî hindekê di xelet bûn. Diviya vê rêkê xwe nêzîkî Putinî biketin û heta dihî jî heta vê spêdê saet 10 Ku Putin yekem peyama xwe belav kir, yanî di navxwe Rûsya jî de îlama Rûsî jî wextî behsê vê hadîsê dikirin, hemî li hêviya hindê bû digotin ka dê Putin çi bêjît, ka dê Putin darê di nîvê re girît an dê pişta supay girît dijî Wagner an dê pişta Wagner re girît dijî supay. Yanî kesê kesê ew axiftina negotiye ku dê Wagner hên desthilatê guhorin an dê şîna Putinî dan bes wextî Putinî îlan kir ku ev e Isyaneka eskerî ye û ev e xiyanet e û ev e xencer e li pişta Rûsya tê te dan. Hingê şinîka ewana jî xitaba xwe tes'îd kir, Wagnera xitaba xwe tes'îd kir û got ku me divêt em serokekî nî pelbijne. Kê ji ber hingê eslan behsî serokatiya Rûsya nehatibû kirin. Tebî hevrikî di navbeyna desthilatdara de û desthilatê de di hemî împeratoriyeta de hebû û ya hey û dê hebî taybet wextî împeratoriyet dikevne di rewşê sext de wekî nûke împeratoriyeta Rûsî nûke ku di rewşeke sext de ye. Ew şerê wê dest pê kirî hindek armanc danabûne ber singê xwe heta nike bi dest ve neynayne. Ev armancê tenê renge bi zehmet bin hindek ji xwe bi dest xwe ve bînîtin. Ber hindê ev e rêkê vediketin ku hevrikiyê di nav xwe pitir tetewir bin. Ew hevrikiyê di nav xwe jî eger tetewir bin mişkila Rûsya jî Rûsya dewleteka yanî ya ya geleka mieqed e daxilî wê ku em zanîn Rûsya bi xwe ji 22 komara pêk têt 89 herêma pêk têtin. Nêzîkî sed û tiştek netewa tê de dijîtin. Kewate eger rêk bête dan ku grûpek herêmekê bigirîtin ku wekî bi rast herêmeka biçîk e wekî ya Rostofê ku nifûsa wê nagihîte milyonek û 100,000 kes a. Bes eger rêk bête dan eve dê bîte dê bîte rêkdan bo hind bo serhildana hindek Belê kewata Kak Mihemed li gor Grûpa Wagner be bajarê Voronîj ku 500 kîlometran li Moskow dûr e ji aliyê wan hatiye kontrolkirin. Kewatayeke em behsê rewşa navxwe ya Rûsyê bikin. Êdî Rûsye di şereke dijwar de ye li Ukrayna tu dizanî. Rûbirû komeke qeyran û krîzên din bûye. Rewşa li Sûriya bêguman ew di nav jî de bandoriya wê heye. Ev vekirina hêleke şerî di navxwe ya Rûsya de. Êdî ne binecihbûna rewşê li Rûsyê, li navxweya Rûsya ku li Moskoyê jî tedbîrên ewlekariyê yên baş hatine girtin. Ev e wê rewşê berevkî vebit gelo. Taybetî jî şerê Ukrayna û berjewendiyên Rûsyê û. Tabii her dewleteka di rewşa şerî de bîtin, vekirina cebhekanî bi wê geleka bi zehmet e û dê gelek qurbaniya jî detin û ladana foksê ye jî ser cebha reîsî ku Ukrayna ye an jî cunûb şerqê Ukrayna ye ku dê dê mecbûr bît hindek supaya xwe vekêşî ti şwêrê bête vêrê dîfaê ji hindek bajêr û bajêrka biketin ti rê heta ku dîfaê heta ji paytextê jî biketin eger gehişte wî hedî welew ez ne li bawerê me ku bigehîte wî hedî. Ev xwe jî Ukrayna nûke di rewşa kontra atak de ya di rewşa hêrişa dijber de yanî Ukrayna hêrişê diketin. Kewate di vê di vê di vê lehzê de lazim e Rûsya bişêtin cebhê xwe parêzîtin, supaya xwe di wê de nuqta zehfa neyêxîtê egê êxistê tebî layenê Ukranî jî dê bi kar înîtin û renge li wê rênde şikestinê di meydanî çêbin eger eger rewş tetewirtir bû berev xirabtir ve çû. Bes ez li wê barê me yanî heta nûke jî Prigojin ev herekat ketin pitir herekeka siyasî ye, pitir pitir ew e ku ew ê çendê diyar ketin ku ez jî mirovekê muhim im, min jî beşdariya di vî şerî de kirî, serkirdatiya Rûsya nabît bes pişta supayê bigirîtin, lazim e ev grûpê dî jî ev ê ser erdî şerî dikin, temwîla wa jî bête kirin. Mişkila reîsî temwîl e, yanî nûke mişkila reîsî ya Wagnerê ji berî sê heyva û heta çar heyva ser hilda, mewzûê temwîla eskerî û temwîla malî ye ku ew dibêjin ew parê têt û ew sîlahê têt hemî supaya Rûsya bi xwe tewzî diketin, nadete va grûpa ku nûke hindek grûpê dî jî kê çêbûn ji bilî Wagnera, grûpê Çivêkê, Şûîgûa û hindek grûpê dî jî yê çêbûn ku hemî şerîkatêt emnî ne, ewa jî divêtin şerî bikin û beramberî şerî yanî wekî murtezîqan e, şerî dikin û beramberî şerî para werdigirin. Helbete eger eger yanî nûke cebhe hindek xelel bikevîte tê de dê bo Rûsya xirab bîtin çiku Rûsya nûke ne di haletê hêrişbirinê de ye, di haletê bergiriyê de ye il cebhêt xwe li cunûb şerqê Ukrayn. Kewata weke te gotî heta hêzên cudaxwazên Luhansk û Donetsk jî hene ku ew ew jî bêguman digel artêşa Rûsyê berdewam şerê Ukraynayê kirine û niha jî ew jî di rojevê de ne. Heta hêzên Çîçanê jî bi awayekî meydanî di şer de ne. Hebûna van hemû grûpên çekdarên cuda û dirûstbûna berjewendiyan û hewldan bo pêtir Bêguman xwe sepandin ev e gelo hevsengiya hêzê tu nabînî dê gorî bi taybetî jî Kak Mihemed yanî tu zanî jî li ser astê welatên Ewropa alîkariyeke bi bandora serbazî bo Rûsyê tê kirin bo Ukrayna taybetî jî di warê teknolojiya pêşketiya serbazî de ji bilî Emrîka û Keneda û Ustralya. Tavê şer nike hemî dinya zanîtin cenga Rûsya dijî blokê Rojava ye ne dijî Ukrayna. Ewana çi mişkîle et ewîdiyê de nînin bo melûmata, wergirtina melûmata çavdêriya esmanî, çavdêriya satelayta bo cebhê û mewzûê çekî û xwarinê û temwîlê. Ev hemî supaya Ukranî têne têne temînkirin ji aliyê Rojava ve. Berendê Rûsya, Rûsya welatekî bi tenê ye, ew bi tenê ya şerî diket, miqabilî wê blokekê kamil e. Çend dewleta pêk tê teke min e bijîn hemî NATO ku yê şerî diketin ber hindê bêjime te ladana Fuksê ser cebhê dê zerar bo Rûsya hebîtin helbete bes ev grûpê henê ku bişêtin desthilatê Rûsya wer bigirîtin gelek zehmet e û ew bajêrê girtî jî gelekî dîr e ji Mosko û nêzîkî Ukranyayê ye kewate li vêrê pitir herekeyeka siyasî ye pitir şûhek e ku ku ewî jî divêt xwe diyar ketin bêjte serkirdatiya Rûsya eger hing Min berçav newergirîn ez şêm bi we mişkîla çêkem ez şêm têkdanê bikem û heta dûmahîkê. Kewata damo egeran da weke tu jî dibêjî eger hevsengiya hêzê li ser erdê bête guhartin di berjewendiya Rûsya de nebê tu zanî Rûsya bi dehhezaran serbazên xwe kiriye qurbanî ji bo şerê li Ukrayna heye. Gelek caran jî gefê bikaranîna çeke etomî dike eger ev hevsengiye bête guhartin di berjewendiyê de nebin. Kewata heke ser erdê hevsengiya hêzê bête guhartin weke te gotî Ukrayna hêj hêrişên berovajiyê encam dide gelo Rûsya bi taybetî Putin dê vê yekê hezim ke dê qebûl ket? Ev rûke peyama Putinî de diyar bû, yanî peyameka geleka tund bû. Em hemî zanîn Prigojin ew yek ji kesê nêzîkî wî bû. Ewî îtîhama wî kirib xiyanetê. Îtîhama wî kir ku. Destekî biyanî ye li pişt. Ev peyama tund her piştbestin ser wê çendê diketin ku Putin di vî demî de mihtacî çi muxameratê dî nîne, mihtacî çi cebhê dî nîne di nav xwe de boyî veket. Ber hindê ew mihtacî hindê ye ku cebha wî ya reîsî bête bête temînkirin û cebha wî ya reîsî bête dîfa jî bête kirin. Di vê qonaxê de bice ka qonaxa dîfra ew dê hêrişê dest bikin ka dê çi lê êtin. Ev xwe Wagner Wagnera berî nûke ji wextî bajêrê Baxmût girtî û wextî bajêrê Solîdar girtî li wêrê ew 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 bajêre teslîm kirin hindê teslîm kirin got em dê çîn îade tenzîma xwe keyin û dê zivrîne ve. Teslîm nekiribûn ku şerî pêlin û biçine marîne xwarê. Belku ewana ewana got em çîn îade tenzîma xwe keyin û dê in me cebhêdiyê teyn dê şerê xwe tê de keyin. Vîca ev mişkîla çêbû di navbeyna Grasîmov û Sergey Şogoy û Brêgêjûnî de ev eve jê derkeft ku ku serokê Wagnerê bi xwe jî got dihî Sergey Şogoy bi xwe şexsî li Rostov bû ku dite wezîrê berevaniya Rûsyayê. Ewî serkirdatiya ewê hemle dikir ku elesas ew dibêjîtin min şer dest pê nekiriye, şer dijî min ê hatiye destpêkirin ku bi topa û bi rokêta li bingehê me yê dayîn divêt meş nav bin. Ti cihekî wisa ye hey ku supay divêtin evê grûpê nehêlîtin. Bendê em dîfa ji xwe dikeyn û em hêvî dikeyn ku metalîb û daxwaziyên me jî berçav bêne wergirtin. Bes ev rike piştî Pûtînî bi wê tundiyê bersînga wî girtî ez bawer dikem dê xîtaba wî jî tundtir lê hate. Wî jî gotiye em dê em dê guhorînê bineretî xwazîn ku ji ber hînke çi cara we negotiye. Dawa hindê kir ku sistemê Rûsya bide guhartin. Berî nûke digotî bes mişkiliyat supay de, digotî supa di rastgonî ne di belavkirina amara de, supa rastgonî ne di di hindê de ku serbazê di xwe parêzîtin, supa di hingê de di hindê de rastgonî ne ku li kêrê xeterî heye li kêrê xeterî nîne, melûmata dirist nadide serkirdayetiyê û heta dûmayekê. Bes ev rike piştî piştî ew hereka şivêdî çêbûy û Put xîtaba Putin ya saet dehî spêdê wesa diyar bû ku rewş berev aloztirê ve diçîtin. Ca nûke bes bi babet girêdayî demî ye ka dê Wagner bi xwe çi ku daxwazê ji serkirdatiya Wagner re hate kirinê ku serkirdatiya we guhê xwe nedene serokî. Ka dê grûpê bi xwe çi li mewqif hebî çi ku grûpê Wagner yanî nêzîkî 14 metara li cîhanê himayeta wê dikin. Li Bi tirî 15 dewleta belav in. Ev belavbûna wê, ev meznahiya hêza wê ku hêz ku çekê sivik û navîn û giraniyê hey. Heta yanî metarê girtî li Rostovê nike metarê destê we de rengê xwe firoke hebin. Ev hemî rêpêxweşker bû, rêxweşkera Rûsyayê ev grûpa wisa mezin bû. Aya Rûsya peywendî bes digel serkirdayetiya wê wekî serokê wê heye an jî digel ewê civatê heye? Belê, belê kak Mihemed êdî em ê rewşê bişopînin, zanîn wê derencam çawa bin. Vî demê kur de dê diyar bît. Belê. Mamosteyê zanîngehê û şarezayê karûbarên Rûsyê li Dihokê. Rojeke xweş.